Silav û rêz bînerên hêja. Bibûrên li destpêkê ez ciyatî Sam Ebdullah di îrokiya êvara Badînan pêşkêşî wekî ma hêvîdar im bişên xizmeta we bikîn wekî çawa wê şiyayî bi dirêjahiya demê rabûrî di temenê Badînasna de xizmeta hewe kirî digel hevkarên min yên dî. Rêzdaran, Êvara Badînan ev rûke dê taybet bitin bi pirsekî giring ku îro ket rojeva siyasî ya Kurdistanê de heye. Ez çên bêjim bi girêdayî bi çarenivîsê her çar parçeyên Kurdistanê ve heye ku ew jî mesela Rojava ye. Di demekê de ku sê kantonên xwerêveberî li Rojavayê Kurdistanê hatine avakirin lê belê mixabin li aliyekê bêjîn li bakurê Rojavayê Kurdistanê diyar e hikûmeta Tirkiye we sinûr li ser we daxistiye we li aliyê dijî yê başûr dîsa hikûmeta Sûriye we ez bawer dikim şer û şûre di nav Sûriye jî diyar e karîgeriyekî mezin li ser wan kantona heye we herweha metirsiyekî zêde li ser heye. Ji aliyê din ve jî mixabin li Herêma Kurdistanê jî yan bijî li başûrê Kurdistanê sinûrê navbera Rojava û Başûr hêdî hêdî berew girtinê têt yan gelek cara tête girtin yan jî kêşe di navberê de dirust dibin. Her wesa diyar e berî çendekê hilbijartin li Bakurê Kurdistanê hatin kirin, diyar e Partiya BDP şiya pêşketin yan bêjî serketinên mezin bi dest ve bîntin û pitir ji wan bajarvaniyên ku berî hingê di destî de bûn bi dest xwe bêxitin. Di heman dem de jî li Başûrê Kurdistanê jî dîsa hilbijartin bi rê ve ne. We gorankarî pirê ve ne dîsa ku em bawer dikin înşallah peter berjewendiya bi zava Kurdî da bitin her çar parçe. Ji bo şirovekirina vî babetî we her wiha ji bo behskirina girîngiya kenekê Kongira Neteweyî ya Kurdistanê ku ez bawer dikim hineka ji me heta vê gavê jî wekî pêwîst derbareyê Kongira Neteweyî ya Kurdistanê zanyarî nebin yan jî pêzanîn li ser nebin û rolê Kongira Neteweyî ya Kurdistanê kenekê di çareserkirina pirsên Bi taybetî her çar parçeyên Kurdistanê we bi taybetîtir jî di navbera Başûr û Rojava we Bakurê Kurdistanê de jî ta astekê çi ye? Gelo Kongira Neteweya Kurdistanê çi ye? We kengî hatiye damezrandin? We dikaritin çi rolekê erênî bigeritin bo lihevnêzîkirina aliyên siyasî yên Kurda? Ji bo şirovekirina vî babetî rêzdar Jiwan Hazim endamê Konseya KNK'ê Bi me re ye we her wiha Nasir Resûlî endamê Kongira Neteweya Kurdistanê dîsa kenekê li gel me ye. Kak Jiwan hûnê bi xêr hatin. Gelek spas dikim ji bo mêvandariya we. Belê. Kak Nasir Resûlî tu bi xêr hatî. Ez bawer dikim mêvanê min yekî ji Bakur yek jî ji Rojhelatê Kurdistanê ye a ne? Durist e. Belê. Spas bo te û bo temaşevanê te. Belê. Kak Joan bibûre efwan. Rojan. Rojan efwan kak Rojan min navê te xelet got zor zor darxwaza lêborînê dikim ku min Joan got belê kak Rojan ez dixwazim ji te dest pê bikim. Cenabê we endamê konseya kenekê ne. Belê. Heke hinekî bi kurtî tu bo me behsê mêjûa damezrandina kenekê we girîngiya damezrandina kenekê bikî. Birêz Benî gelek spas. Wekî we jî behs kir keneke Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê 1999ê li bajarê Hollandê Amsterdamê hate damezrandin. Hema bêje seranserê Kurdistanê û diaspora Kurdistanê li derveyî welat temsîlkarên hemû partiyên siyasî û rêxistinên sivîl û demokratîk û şexsiyetên serbixwe yên ronakbîrî û siyasî tê de beşdar bûn. Bi merasîmeke gelek mezin li 99ê 26 Gulana 99ê li Hollandê li Amsterdamê ava bû. Ji wê rojê were keneke Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê bi amanca yekîtiya neteweyî û niştimanî kar û xebatên xwe yên siyasî, kulturî, sosyal birêve dibe. Hem li hemû parçeyên Kurdistanê hem li derveyî welat em wekî diasporayê Kurdistanê dibêjin di nav Kurd û Kurdistaniyan de kar û xebatê dikin. Hîn pitir girîngiyê bi çi barekê de niye? Hîn pitir çi barekê de kar dikin kak? Belê yek yek taybetmendiya kenekê ew e ku terkîba wê tenê ji Kurda pêk nayê, ji hemû Kurdistaniyan pêk tê. Wekî hûn jî dizanin di nav Kurdistanê de gelek grûpên din yên etnîkî hene wekî Asûrî Suryaniya, Ermeniya, Ereba, Tirka û gelek grûpên dî di nav kenekê de cihê xwe digirin. Girîngiya me şertê hebûna kenekê tifaqa navxweyî ye û her çi kêşe, her çi problem di nav hêz û rêxistinên Kurdan de hebe, em hewl didin bi riya diyalogê û aştiyane bêne çareserkirin. Em girîngiyeke mezin didine Hem yekîtiyana neteweyî niştimanî hem têkiliyên navxweyî di çarçoveya demokratîk de birêve bin. Helbete reqabeta siyasî gelek normal em dibînin di navbeyna hêzên siyasî yên Kurdistanê de. Tenê daxwaza me ji hemû. terefên siyasî ew e ku reqabeta xwe li ser esasê demokrasiyê û di çarçoveya demokratîk de vê yekê bikin. Heta niha me gelek kom û kombûn û konferans û sempozyûm kirine li ser esasê yekitiya neteweyî. Em du sala carekê hilbijartina xwe dikin bo rêvebiriyê û endaman. Her du sala carekê endamên KNK'ê têne nûkirin û du sala carekê konsey tête hilbijartin. Sîstemê hevserokiyê heye di KNK'ê de. Jinek û mêrek hevserokên KNK'ê ne. Ew şert e îlle ku jinek û mêrek bin? Belê, ji ber ku em girîngiyeke mezin didine wekheviya cinsiyetî di nav KNK'ê de. Di warê endametiyê de em 50% wekheviyê maqûl dibînin di nav endametiya KNK'ê de. Ji bo civata me ya Kurd û Kurdistanê di çarçoveya siyasî û civakî û kulturî de em vê qonaxê girîng dibînin ku bi şertekî girîng em firsetê bidine jinê ku di hemû waran de mil bi milê mêran û di zemînê wekheviyê de kar û xebata hem rêxistinî bikin hem jî rêvebiriyê bikin. Belê. Eger ez wê pirsiyarê ji kak Nasir Resûlî bikim, kak Rojan behsê wekê kir ku yanî Kongreya Neteweyî Kurdistanê kongreyekî bijîn Kurdistanî ye ne Kurdî. Gelo ji netewên dî kî ne di nav we de? Yanî ji netew yan bijîn ew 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 etnîkê dî yên Kurdistanê jîn mesela Asûrî, Ermenî, Kildan, Suryan, Ereb, Tirk hene di nav de? Pêş ez bigehme se pisyare te ez xwazim tiştekî dike se xwedinê berêz Rojan Hazim zêde bikem yanî Kongreya Netewî ser sê tevera hatiye danandin. Yek li wan tevera em wekû Kongreya Netewî bibîne pirek navbenda hêzê siyasî Kurd a. Ya duyê dîplomasî ye. Dîplomasî li gel biyanya yanî xeyrê Kurd çêkirina lobiya gehaştina înformasyona wekû înformatîv û ya dî jî dîplomasiya nagel da. Ca ser wê pirsyaretekê te işare pê kir hem barê olî ve yanî heme ew olê ki nav Kurdistanê de hene tê de beşdar in û Siryanî jî tê de ne. Û hûto biryarekê diyar e yanî kiriye ve ye bo heme gelê dîş ew gelê Kurdistanê jî navê kongira me kongira netewiya Kurdistanê yanî heme ew neteweyekê Kurdistanê ser axa coğrafya Kurdistanê coğrafya de dijîn tişên bimne endamê me. Renge heta nûke gelek nehatibin bon Bûne hatine hokar çi ye yani renge kêmasî yanî em wekû kongira netewî renge vî kêmasî em layê xwe de bibînî gelek meşhûr nekiriye çun ji ber xatiran baş Rojavayê Kurdistanê ke em bêjîn terkîbek li Ereba Aşûriya Keldaniya nûke ew jî bîne endamê Kongira Neteweya Kurdistanê lê li Rojhelata Kurdistanê zortir xetê me yanî ew xetê coğrafya me ge Azeriya heta nûke Azeriya ew imkan renge nedabin ki tevlî bibin ne layekî masî layê kenekî biye li başûrê Kurdistanê jî kem bijî. Te bo tevlî nebîne yanî ew di wê bariyê de ne ku ev tiştekî kurdî ye? Yanî ew mentalîta desthilatdariyê ki ew welatî ki desthilat bîne ser gelê Kurd de renge ew mentalîta we nehatî bîne gorîn. Em wekû Kurd em ew tiştê ki em bi xwe dixwazîn bo gelê dî jî dixwazîn. Yanî wekû prensîp heme şorişê Kurdistanê tu berçav bigire Hemîşe ew tiştê kî bi xwe xwestiniye bo gelê dî jî xwestiniye. Belê bo me zor sade ye em vê tiştê hezm dikin. Li wê terefê miqabilê me renge bo em biçe zehmetî bît kî vê tiştê hezm neken. Boye renge meselen hêşta ew ew li rojhelat rojhelat wekû em bêjin Îranê de bibînî ew bêjin renge ew bi awayekî dike me bibînin fikra wan hizra wan li ser vê babetê bî ke em parçe parçe dikey. Boye ew şonîzma Ki şûnîzma dagîrkeriyê yan nebûna demokratiyê, nebûna azadiyê ew derfete bo wan. Opozisyona wan gel û netewa jî li gel we nîne? Em hewla xwe deyn, yanî em hewla xwe deyn zûrtir vê gavê de renge bo me ew bî ke yanî hişta em Kurd jî negeştine vê vê bêjin wê kanalê de ke em heme yek bigirîne. Eger em bi xwe neşiyana mala xwe de. Çareser bikeyn em neşên çareserî bûyî te jî. Ez wê pirsiyarê ji kak Rojanî bikim wê heta vêga vê şiyaye kêşeyekên navbera ehzabên siyasî yên Kurdî de çareser bikin Kongreya Neteweya Kurdistanê çunkî demekê de ez bar dikim peterê li Başûr wisa hate gotin ku Kongreya Neteweyî yan keneke Ser pkk ye we beşekê ji pkk ya dirustkiriya pkk ye. Belê ez belê gelek pirseke di cihê xwe de ye û behsî munaqeşe ye li ser vê pirsê. Berî wê kurt tiştek dijî lê zêde bikim vê gavê halê hazir 54 rêxistinên siyasî û sivîl endamên KNK'ê ne. 250 endamên KNK'ê hene bi giştî digel şexsiyetên serbixwe. Asurî Siryanî di Konseya Rêvebir de jî hene. Û partiyên Asurî Siryanî jî endamên KNK'ê ne. Belê. Ji hemû parçeyên Kurdistanê endamên KNK'ê hene. Ji Başûr, ji Rojhilat, Rojava û Bakur her wisa diaspora yanî Ewropayê û hemû dem û dezgehên neteweyî û niştimanî yên li Amerîka û Awustralyayê. Yanî terkîba me gelek terkîbeke neteweyî û niştimanî û demokratîk e. Lê helbette gelek kêm Rêxistin ne endamên KNK'ê ne. Em hewl didin wan jî bikin endamên KNK'ê û ji xwe bi wê pirsa we ve jî girêdayî ye. Bo çi ne kurdî, kurdistanî ji xwe me behs kir. Kurdistan her çend navê grûpa etnîk ya kurd li ser jî bî welatê hemû wan însanan e yê ku di welatê me de dijîn wekî Asurî, Suryanî, Ermenî, Ereb, Faris, Tirk û gelek grûpên dî. Lê belê heta nihe bo çi me nekariye em hemû Kurdan li ser zemînê Yekîtiya Neteweyî komîserhev bikin, hûn jî dizanin ev e problemeke kûr û dûr e ya salan e. Yek ji mezintirîn Belê yek ji mezintirîn derdê Kurdan ew e ku heta nihe mixabin ji bo doza Kurd û Kurdistanê me hemûyan Têkoşîn daye, xebat kirine, hemû rêxistinan, hemû şexsiyetan bedel dayne, şehîd dayne. Tu lê dinêrî di programên hemû partiyan de xaleke gelek esasî tête nivîsîn, lazim e em hemû Kurd digel yek li ser esasê cepheyê neteweyî niştimanî yek bigirin. Lê mixabin di teoriyê de ev e tête gotin, lê di pratîkê de heta niha Kurdan Ne li parçeyên cuda yên Kurdistanê ne jî li seranserê Kurdistana mezin îtifaqeke mezin pêk neynaine. Em dikarin bêjin yekem nimûneyê KNK ye ku ji hemû parçeyên Kurdistanê rêxistinên siyasî, sivîl, şexsiyetên serbixwe yên ronakbîrî û siyasî kom kirine û li ser bîr û hizra neteweyî û niştimanî îtifaqeke gelek mezin pêkînane. Hûn jî dizanin dil dixwaze 100% Yekîtiyeke kamil pêk bêtin di nav rêxistinekê de. Bes waqe çêdibe tiştek nîne. Belê di pratîkê de gelek zehmet e lê KNK sihwane ye ji xwe. Yek ji taybetmendiya KNK'ê jî ew e ku em ne rêxistineke desthilatî ne. Em bo îqtidarê têkoşînê nadin. Partiyên siyasî bo desthilatê têkoşînê didin. Hemû endamên KNK'ê ne. Em dixwazin di navbeyna wa de Ku heta niha îtifaqeke neteweyî pêk nehatiye, îtifaqê çêbikin. Belê. Cihê îtifaq lê neyî ji xwe diyalog jî nîne. Yek ji prensîba KNK'ê ew e ku diyaloga herî xerab ji bêdiyalogiyê baştir e. Ji ber hindê em hewl didin welew ku îtifaqeke mezin ya di nav xwe de pêk neyê jî diyalog qut nebe. Heta ku em digel yê ku di nedin nestînin, guhdariyê yê ku di nekin, em nagihine nuqteyên hevpişk jî. Vêca ji ber hindê mesela net Kurdistanê dibe ku hemû partî projeyên xwe cuda cuda bidin. Bes xaleke hevpişk heye. Ew jî Kurd û Kurdistanî û berjewendiyên neteweyî û niştimanî me ê ku di digirîtin. Yanî zemîn Berjewendiyên neteweyî û niştimanî ne ku em li ser wî zemînê îtifaqê çêbikin. Kewate de ji Kak Nasir Resulî bipirsîn, armanca serdana we bo vê carê bo Kurdistanê ez bar dikim hûn hatin Başûr, hûn we serdana Rojava Rojava jî kir, disa min dê serdana Bakur jî kin yan ne, yanî li Bakur li kê bînin li Bakur, armanc çi ye yanî Kongira Neteweyî çi çi bikitin di vê rewşa niha de ku deverê bi giştî berew gorankariyê çi bi taybet Rojava jî ku Başûr jî. Dîsa li pêş ez cewaba te bidim me îzafeyek belê. Belê tiştê yanî me ew destpêkirinê de me konferansêkê çend konferans li Parlemana Ewropa de hatine girtin wekû konferansa Kurd û Tirk, konferansa ziman, konferansa jina, konferansa Dêrsîmê û konferansa sa Helepçe. Û cuda wê de jî di derveyê vê jî. Ev çalakî wê li Ewropa. Ew feqet Parlemana Ewropa de. Na Parlemana Ewropa yanî Kongreya Netewî ge parlemanterê Parlemana Ewropa de pêk ve yanî hevkar hatîne kirin. Û sê konferansê dike ji ke here balkêş bû min xwest şarê pê bikem ke bîr neşte. Yek konferansekî şêwirmendî ji bo heme parçeyê Kurdistanê. Paşê konferansek ser Rojava Kurdistanê û 19 û 20 vê mangê jî konferansek li ser Rojhelata Kurdistanê. Bi şik yanî mij ve yanî li başûr de bîroya kenekê heye li Hewlêrê û berdewam endamê me hene. Wekû berêzî işare kir gelek hêzê siyasî li başûr endam li kenekê de. Û her wet û cuda endametî jî gelek. Kî ne ew hêzên siyasî li başûr endam? Partî Çareserî Partî Çareserî zehmetkêşan e, ayende ye. Rizgarî we wan yan yeketî tê de yeketî ew wê kongira dawiyê de bi heyetekî gelek mezin Mela Bextiyar û heyetekî gelek mezin tê de beşdar bîn. Peyama serokê herêmê hate xwendnewe û gelek hêzî dike ji wek ku endamên cuda li wan e şexsiyetê siyasî û hêzê sivîl. Yanî cuda li Rêxîrawên civaka medenî. Belê ew jî tê de ne li başûr de hene û berdewam bîra me tê de hebûye û ew gereke jî em çûn li li Rojava li Qamişloyê resmî me bîra kenekê kire. Weşnî vekir li wêrê. Belê em hêvîdarên yanî pêşerojê de jî ew derfete çêbîtin li Bakurê Kurdistanê û Rojhelata Kurdistanê jî bête kirine. Bo we Bakur hewl nede vekin yan Tirkiye dewleta Tirkiye rêkê nade? Heta nûke ew rengê dewleta Tirkiye ew îcazê nedête. Her cihekî Kurdistana rizgar bîtin, statusekî Kurdî çêbîtin. Em jî bo xizmetkirinê ne em hatine piştwaniya çi bikin belkî em bo xizmetkirina gelê xwe em çi cihê statusekî çêbît em jî îrê hazir bîn. Bîn gele balkêş bî ke te me şere kir wê seredana me li Rojava de yanî ew bîra ke hatiye kirine Aşûrî û Keldanî Yezidî Ereb Erebê ke herêmê de ne ew jî endam in li îrê de ew bîro hatiye kirin bêşek ew jî têkelî îrê berdewam dê bît bo kongira ki du sala du sala carekî me kongire he her salê carekî ji navbenda her salê carekî dubare kongerekî dike me he wekû şêwirmendî lêkolan pêşnihad û mêyan û ser program. Wan nivîsîngeha ser çi binemayekê deynên yanî kesên ku li wir tên deynadin kî ne çi ne çawa tên destnîşankirin? Yanî ew her cêk me ew bîroyê me lê ne ya komîtê me lê ne pêşnihara tinêrin û gelek bi xwe derxwastê dikin ke kongirê de ji komîtekî taybetî ji bo amadekariya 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 kongirê tê de tê de êrî li ser ew kongire biryarê dide. Lê weko berêz işare pê kir endametî du sal e. Doy du sal e tewa dibît. Serê nû endamê nû têne wergirtin. Renge gele endam berdewam. Bo çend xwela tu çê xwe mireşeh bikî yanî kandîd bikî? Ê êrê da programa da çi tiştekî wito niye yanî pê pêşgîrî nehatiye çon em bijî kongira netewî yanî wekû her kesek Yanî kesek dikare çend cara eger derkevit bibitin endam tê de. Belê yanî feqet bo bo serokatiya wê qirar hatiye dan. Ne ku wek gotiye bo endama azad e. Belê gerê te sewêndî endametî jî yanî her kesekî dikê bîte endamê kongira netewî yanî keda xwe yanî pê pê xizmeta xwe bîtin çend berdewam bîtin. Hêvîdar im me şiya bitin rûnkirinekê bidîn ser kongira neteweyî û ew kesên ku zanyarî ser kongira neteweyî nebin zanyariyên pêtivî me dabin yê. Me divêt em behsê kongira neteweyî derkevî serdana we bo Rojava we Rojava çawa dît kak Belê roja. Ez benê Rojavaya Kurdistanê Rewşa Rojava çawa ye yani ew ciyê ku we dîtî belê. Pêncê Nîsanê em me wekî heyeta kenekî seredaniya Rojavaya Kurdistanê kir. Helbete mexseda me ew bû ku. Mexseda me bû ku yek em ofîsa xwe, bîroya xwe li paytextê Rojavaya Kurdistanê Qamişlo vekin. Bîro bû çi ye? Da ku hûn çavdêriya rewşa wê rê bikin, da ku hûn harîkariya bijîn wa kantona bikin, da hûn çi bikin? Bo çi bîro vekin? Yek ji di serî de jî me got, şertê hebûna KNK'ê wekî organîzasyoneke, rêxistineke hekem e. Dûrahî û nêzîkahiya me beramberî hemû rêxistinên siyasî wekhev e. Belê. Em dixwazin di navbeyna rêxistinên siyasî de desthilatdar bin, muxalefet bin, opozîsyon bin. Ahengek hebe, têkiliyên wan demokratîk bin. Di vî warî de heke em bikarin wekî keneke hevkar bin. Bi vê minasebetê me bîro li Rojavayê vekir. Ji xwe endamên me jî piranî li Rojavayê ne. Piştî ku me bîroya xwe vekir bi şêweyeke resmî ji ber ku hikûmeta kantona Cizîrê di vî warî de mêhvandariya me kir û gelek endamên meclisê û yên hikûmetê beşdar bûn di merasima vekirinê de. Ya duwemîn, mesela Rojavaya Kurdistanê lazim e em di rojeva siyasî ya Kurdistanê de cihekî giring bidinê. Rewşa siyasî ya Kurdistanê bi giştî û rewşa Rojhilata Navîn li ber çavan e. Ne hewce ye em gelek bikevine nav kûrahiya. Belê. Lê belê piştî krîza navxweyî ya Sûriyê firsetek derkete meydanê ku li Kurdistana me ya Rojavayê xelkê me yek welatê xwe biparêze û li ser parastina welat jî sîstemekî ku xwe bi xwe xwe îdare bike yanî xweseriya demokratîk ava bike ku bigihe statuyekê di nav Sûriyeyeke demokratîk de. Me dît ku xelkê me û pêşengên Rojavaya Kurdistanê di vî warî de di navbeyna du salan de ji 2011 pê ve xebat û têkoşîneke mezin dan bi rastî jî. Hemû partiyan Di vî warî de di mudetekî gelek kurt de mesafeyekê gelek mezin dane paş xwe. Li milekê hem rejima Şamê hindî eger firset dîtiba êrişkarî dikirin, ê li aliyê dî jî hûn dizanin Tirkiye gelek mudaxile ji bo mesela Sûriyê. Ew ertêşa azad dirust kirin, muxalefeta Sûriyê li Ankarayê kom kirin. Lê mixabin rê nedan ku Kurd jî wekî Kurd û Kurdistanî. Kurdî tê de ne. Belê bes îtifaqa Kurd û Kurdistanî di nav muxalefeta opozisyona giştî Sûriyê danîne. Ji ber hindê Tirkiye ji milekê ve mudaxile, milê dî ew grûpên El Qaîde û cîhadîst û îslamîst bi destê Tirka û bi destê hindek dewletên cîran mixabin destdirêjiyê li Kurdistanê dikin. Li milekê êrişkarî eskerî dikin, milekê bombeyan diteqînin, milekê dixwazin îstiqrara ku hêzên Kurd û Kurdistanî li Rojavayê pêk înayî tehrîb bikin, xirab bikin. Di vê çarçoveyê de xelkê me parastina xwe dane destpêkirin. Di warê leşkerî de yekîneyên parastina gel dirust kirin, li aliyê dî bo parastina nav bajêran asayîşên xwe dirust kirin, li aliyê dî zû xwe rêxistinî kirin, meclis ava kirin, li aliyê dî xwestin rêveberiya xwe ya demokratîk bi rengekî pêk bînin modelek bo xwe hilbijartin. Ew model çi ye, çawa ye, çawa serketî Belê, yan niha xelkê me tercîha wan sîstemê kantonal e. Hûn jî dizanin di dinyayê de gelek model hene. Ji otonomiyê bigirin heta federasyon, konfederasyon û kantonan û heta serxwebûnê gelek modelên cuda cuda hene. Heta sîstemê regional hene yan navçeyî li dinyayê. Çawa li Kurdistana me ya Başûr xelkê me di çarçoveya Îraqa federal de sîstemekî herêmî û federal hilbijartin, xelkê me yê Rojavayê jî li gorî şert û zirûvên xwe sîstemekî kantonal ku herêm herêm xwe îdare bikin lê di çarçoveya xweseriya demokratîk de sîstemê kantonal tercîh kirin. Rojava gelek car tê gotin ku tenê PYD li wir e. Gelo we hewl da hûn aliyên din jî yên siyasî yên Rojava bibînin û hûn wan li hev nêzîk bikin? We amaje pindê kir ku erkê Kongira Neteweyî yan KNK'ê li hevnêzîkkirina layênên siyasî yan partiyên siyasî ye. Belê, belê. Wê mijarê de çi kir? Belê, bê ferq û cudahî Belê. li Rojavaya Kurdistanê çend partî hebin me ziyareta wan kir, seredaniya wan kir. Me PYD Ji bilî PYD'ê çend partî hene? Ji bilî PYD'ê helbete ew ew PYD û muttefikên wan Meclisa Gel tespît dikin, temsîl dikin. Li milê dî Encumena Niştimanî heye. Encumena Niştimanî jî heta ji 10 heta 15 16 rêxistinan pêk tê. Vija van du meclisa hûn dizanin di tîrmeha 2012 de li Hewlêrê îtifaqek çêkirin ku me hemûyan piştevanî me me piştevanî kir. Lê mixabin rewşa siyasî tesîreke negatîf kir ku ew îtifaqa Hewlêrê neçû serî. Lê belê digel hindê jî me li Qamişlo hem PYD û Meclisa Gel me seredaniya wan kir hem jî me seredaniya Encûmena Niştimanî kir. Me seredaniya Asûrî Suryaniyan kir. Me seredaniya grûpên ku temsîla Ereban dikin me ew dîtin. Bê ferq û cudahî me seredaniya hemû terefan kir, me guhdariya wan kir û me tiştek gote wan. Rojavaya Kurdistanê lazim e cepheyekî pahn û berîn yê neteweyî û niştimanî pêk bê, li ser vî esasî hûn xweseriya demokratîk. Kê pêşwaziya pêşniyara we kir? Yanî hîne lewên siyasî bo nimûne PYD'ê pêşniyara we pejirand? Belê, PYD ji ber ku endama KNK'ê ye, gelek tebîî di vî warî de destek da hewldana me û piştewaniya me. Lê her wisa grûpên dî jî, bo nimûne Encûmena Niştimanî jî di çarçoveya Cepheyê Pahn û Berîn yê Rojavaya Kurdistanê gelek maqûl dîtin. Lê belê gelek normal e ew xwe opozîsyon dibînin. Lê tiştek me gote hem grûpên desthilatdar yên ku rêvebiriya kantonal bikar tînin ku ew gotina desthilatdar gelek zêde naxwazin bikar bînin wekî rêvebiriyê kantona dibêjin. Encûmena Niştimanî jî wekî opozîsyon e. Tiştek me ji wan her du terefan xwest. Li ser mecliseke ku temsîla hemû Rojavayê Kurdistanê bike, di wê meclisê de rêvebirî û opozîsyon tê de beşdar bin, lê yek rêvebirî ye, yek opozîsyon e, muraqebeya ê ku di bikin, reqabeta demokratîk bikin, lê. Eger beşdariya deselatê nekin çawa êk deselatdar bit êk opozîsyon bit di demekê de eger hilbijartin nehatibin kirin. Vêca niha haziriya hilbijartinan dikin. Bi taybetî rêveberiya îro amadekariya serjimêriyê dike ji bo nifûsa kantonên Kurdistanê serjimêriyê haziriya wê dikin. Piştî serjimêrî kirin dixwazin hilbijartina bikin. Me wekî keneke tawsiyeyî rêvebiriyê jî kir, tawsiyeyî Encûmena Niştimanî wekî opozîsyon jî kir ku hindî mimkun berî hilbijartinan hûn îtifaqekê çêbikin di mecliseke mezin ya Xweseriya Demokratîk ya Rojavayê Kurdistanê de kom bin Mumkun e rolek rêvebirî be, rolek opozîsyon be, lê belê modelê koalîsyonê jî me pêşniyar kir. Me got hûn dikarin koalîsyoneke neteweyî niştimanî jî pêk bînin, bi hev re kantonan îdare bikin. Di vî warî de xweşbextane em dikarin gelek bi rehetî bêjin, rikeberiyeke hişk jî me nedît. Meyla Îtifaq, pêkînana îtifaqekî fereh jî me dît. Ji xwe hevdîtinên wan jî hene bi rengekê li hem li nav welat hem derveyî welat temsîlkarên wan car car hev didibînin ku bigihine nuqteyeke îtifaqê. Hewldanên me jî didomin, yê wan jî didomin. Bi giştî me rewşa Rojavaya Kurdistanê di serdana xwe ya sê rojan de dît, parastineke mezin heye. Me seredaniya şehredariyan kir, rêxistinên sivîl kir, me seredaniya asayîşê kir, Me seredaniya leşkeriyê YPG kir, me dît ku bi rastî jî hem leşkerî hem asayîş bêyî ferq û cudayî wekî organeke asayîşa neteweyî niştimanî kar û xebatê dikin. Biz gelek ca tê digotin ku bes PYD li wê rê ye. Me divê dest vê pirsiyarê ji kak Nasirî bikim. Yanî ay bi rastî bes PYD dest bi ser Rojava de girtiye? Zane yanî eger mirov bixwaze di sîstema yanî Rojava bi pawekê binêrxînît yanî ez du qonaxê cuda de dibînim. Yekî wekû qonaxa şorişê ki dest pê kir, yek jî danana qonaxa duyê de ki ketîne danana sîstemekê de. Ki wekû te jî îşare pê kir kanton sîstemekî nû ye Rojhilata Navîn de. Çun ji ber xatiran dê sîstemekî nû bît, sîstemeke nû hate famkirin. Yanî zemanek kêşî te heta sîstem bête famkirin. Sîstema kantona de yanî rojhelata navîn de heta nûke tiştekî nû ye. Yanî gelek care xelî ke xwe di navê vê jî bi wan bîte pisyar ke çi ye. Lê ke weko em bêjîn ev sîstem sîstema xwe. Ev nimûne çi welatekî Ewropî ye? Yanî eger em bera xwe deyne sîstema kantona sîstema kantona zortir li Swîsê heye. Lê hemû Ewropa her herêmekê Ya her parêzgehekî bi xwe serbixwe ye, meclisa xwe heye, rêveberiya xwe heye, ew rêveberiya otomatîk girêdayî rêveberiyatiya hemiyê dibî. Lê îca ev sîstema kantona zortir yanî li. Li Swîs de zortir ye çun ji ber xatiran dê çend miletê cuda ne. Ji Kurdistanê jî ji ber xatiran dê yanî Sûriye de em bigînî gelek miletê cuda hene û bi taybetî ev herêma Bes ew Ereb Ereb dê tefahuma vê yekê kin yanî Ereb dê vê vê qebûl kin? Ew Erebê ki me dîte em gewan axute yanî ew jî beşekî li vê de bîn yanî vê sîstemê de xwe dibîne. Ew miletê ki êrê de ne yanî gelek Bo me balkêş bî yekê li wan ereba hat got yanî hink ereba wek endam qebûl ke me ji got ew netewê Kurdistanê Hemed got ez ewelî ereb im xwazim bibe endamê got yanî pêk ve kar dikin. Gelek gelek yanî sîstemeke sîstemekî wekû me dî wekû kenekê. Bes weke me zanin hem ku rejîma Sûrî hem jî opozisyona Sûrî wate ew ên ku vê gavê li opozisyonê in û çek di destê wan de ne û ne diyar e ka dê bin gihin deselatê yan ne û ew ê ku di deselatê de ne jî dijî Tu zanî yanî dîrok çî? Dîrok na rastî. Muhim ew e yanî eger mirov bawerî xwe hebît. Belê. Ew bawerî muhim e şert e bo mirov. Yanî em wekû kenekî her parçeyekî Kurdistanê çi tiştê dixwazin em hurmetê danên bo xwasta wan. Em ji wê xwasta wan piştwaniyê dikin. Ciwan e. Ya dî jî yanî sîstemekî gelek demokratîk danayîne wekû sîstem. Yanî serokê her serokekî Serokê meclisê yan serokê wan kantonan e, cîgirê wan ya Asûrî ye ya Siryanî ye. Ew serokî heye li wê rê. Jin ez bakim û curekî jin li wê rê hevserokî heye. Êrî jî hevserokî heye. Çi ji ber xatiran dê wekû ew berêzê jî işaret pê kir yanî Hevserokê em gelek cara me bêjîn nûyî civata me jin in. Eger tu jinê beşdar neke dê çawan azad be. Em tenê welatê xwe azad neke em dixwazin xwe jî azad bike. Cuda wê jî yanî em çûn me seredana mala Yezîdiya jî da. Yanî ew jî gelek pê keyê xweş in. Ke heta nûke ewan jî xwe biyanî dîtin. Ew jî beşekî vê sîstemê ne. Lê heme tiştek jî destpêkirinê de perfekt nabît. Heme tiştek gorî tecrübe. 100% belê sîstemeke sîstem ke tê de nav prosekê dûrî dirêj e. Em bînî ke misala nehwê duyekê de heta nûke başûrê Kurdistanê de her roj bo rojê wekû prosekê hatiye heta geştê vê qonaxê. Dewî me întizarekê zor jî nabîtin yanî me çavnêrî hebî eyn wekû min gote du qonaxê cuda ne. Yê qonaxa ewelî qonaxa şorişê bî serhildan bî. Yanî me hemiya bo me xewnê xiyalek bî. Ew xewnê xiyala ki me fikir dikir Rojavayê Kurdistanê dê bîte dawiya heme parçeyê dike dê azad bît. Nûrke me dît bî ya duyê. Û ya dike jî em bî nekein her statusek ki parçeyekî Kurdistanê tête pêş debî ew status bête parastin. Her statusek parçeyekî dike dest kevît ew tesîra xwe ya pozîtîv û negatîv ser parçeyê dike jî. Ser parçeyê dî heye. Me çend şiya vê biparêzîn dawê pirsyarê ji kak Rojanî bikim we serdana başûr kiriye. Diyar e vêga vê şêwekê şêwa wekî li destpêkê min gotî beşek yanî hindek new'a ma muşkîle hene di navbera başûr û rojava de demekê de ku pêtivî bîne wesa bit. We li başûr serdana kê kir we we çi layenê siyasî dîtiye heta vêga vê? Wala ji benê me li Başûr seredaniya hemû rêxistinên siyasî kir. Di serî de Polîtbüroya Partî Demokratîk Kurdistan jî me seredanî kir. Hem Doktor Kemal Kerkûkî û Hêmin Hewramî. Ez şêm bipirsim û çi we di serî de serdana Partî Demokratîk Kurdistan kir çunkî wê xendeqê dikole? Ez benê Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê Rêxistineke neteweyî û niştimanî ye, sihwane ye. Em rê em erkê me aştiya navxweyî, avakirin û tesîskirina aştiya navxweyî ye. Hemû pirs û pirsgirêkên navxweyî de rû didin, em dixwazin bi rengekî diyalogê çareser bin. Eger eger rêxistineke Kurd an Kurdistanî di warê siyasî de Mumkun e şaşiyekê jî bike, kêmasiyê jî bike. Pêwîst e em wekî keneke van kêmasiyan, van şaşiyan îşaret pê bidin û ne ku tenê îşaret pê bikin, riya çareseriyê jî Çareseriyê ji bo pêşniyar bikin. tavsiyê bikin. Helbete me seredaniya tenê PDK'ê nekir, me dem û dezgehên dî yên siyasî jî me seredanî kir. Di di demekî gelek nêzîk da em dê seredaniya Yekîtî Niştimanî Kurdistan jî bikin. Me seredaniya Goranê kir, bizava Goran. Xulase di mesela Başûr da helbete pirsgirêkên navxweyî hene. Bi taybetî di mesela Rojavayê da em dibînin bi giştî Tewecuheke gelek germ heye beramber Rojavayê. Xelkê me yê Başûr, rêxistinên siyasî demokratîk, sivîl, şexsiyet, sempatiyeke. gelek germ heye beramberî Rojavaya Kurdistanê. Destekê jî didinê. Di cadê de yan jî di nav layena siyasî de? Hem di cadê de hem jî di hevdîtinan de jî. Çunke zor dikin boçûna şeqamê kurdî yan bêjîn cada kurdî yan xelkê Kurdistanê wek xelkê am gel çêdibitin wek ya hin layên siyasî hinekî Mumkun e, helbete hûn dizanin di saheya siyasî de reqabet heye. Muhîm ew e ku ew reqabet li ser esasê berjewendiyên rêxistinî nebe, li ser esasê berjewendiyên neteweyî û demokratîk be. Em dibînin di navbera Başûr û Rojavayê de ne, di navbeyna partiyan de hindek We behsê wê xendeqê kir ewa ku niha tê kolana di navbera Rojava û Başûr de li gel rayedarên partî? Wekî em ev mesela kolana xendekan dest pê kirî rastî em hingê li Rojavayê bûn û hevdîtinên me jî xilas bûbûn. Lê belê bi rengekê me îşaret bi van hewldanan kir ku esasen ne tenê mesela xendekan. Vê gavê gelek aktuel e mesela xendekan. Bes pêştir jî rêk hatibû girtin bo Belê, yanî girtina girtina tixûban girtina tixûban em rast nabînin. Girtina der û der û dergehên li ser êk û du em rast nabînin. Her bi çi rengî be, navî hûn çi lê danin danin û dûmahîkê jî ev kolana xendekan em heqîqet ew e ku rast nabînin. Ji ber ku ji xwe tixûbên hatine danan tixûbên dagirkeran ev tixûb di navbeyna me de çêkirine. Ji ber hindê Em çawa bine hev xwe xwe bên xendekan li Yani em van tixûbên ku dagirkeran dananî ji xwe em red red dikin, em qebûl nakin. Ji ber hin di ser da jî em rabin tixûban li ser êk û du çêkin û ava bikin, ev e tabî qabilî qebûl nîne. Ev e tiştekî şaş e. Kî dike bike em van helwestan rast nabînin. Bi taybetî di mesela Rojavayê de ji ber ku îhtiyaceke gelek gelek mezin ya sivîl û însanî heye û hem jî îhtiyaceke siyasî heye. Xelkê me li vê derê hewcehî bi derman heye, bi hatûçoyê heye, bi gelek tiştên dî heye. Lê li aliyê dî hewcehî bi danûstandina siyasî jî heye. Ji ber hindê em wekî keneke qet rast nabînin ku ne Rojava dergehên xwe li ser Başûr bigirin, ne jî Başûr dergehên xwe li ser Rojavayê bigirin. Lê belê di girtina dergeh de Em dibînin ku partiyên giştî yên Başûr di vî warî de meyla xwe kifş dikin, nerazîbûna xwe diyar dikin. Mixabin yanî em bêjin em dixwazin wisa qebûl bikin ku PDK jî Partî Demokratî Kurdistan jî di vî warî de zûtirîn wext dê bibîne ku. Sedem çi ne yanî? Sedem çi ne bo xendeq tê dikolan? We nepirsî ji aliyê siyasî û boçî xendeq tê dikolan? Em em li hêviyê ne zûtirîn wext pê bihesin ku ev xendek kolan tiştekî rast nîne, tiştekî şaş e. Ji ber ku divê xelkê me bizane gelo ev xendeke ji bo Ji bo avê têne kolan, ji bo zireetê têne kolan, divê xelkê me bizane. Heke ev xendeke, yanî ev xendeke ji bo çi têne kolan, îhtiyac heye ku xelkê me bizane. Heke mexsed eskerî ye, heqîqet şaş e. Heke mexsedeke dî ya çandinî û zireî hebe, bila wê jî bêjin, bila xelkê me bizane. Lê belê îro em dibînin ku zêdetir xelkê me tê digihe ku Heçku rê li ber ê ku di girtine ev xendeke. Pir rakirina li ser çemî em şaş dibînin. Rê girtina dergehan em şaş dibînin. Em me bihîstiye ku Sêmalka jî hatiye. Em wê jî şaş dibînin. Hatiye girtin, belê. Gorî hinek nûçeya dibêjin ew jî hatiye Divê girtin. Pêşxabûr û Sêmalka beramberî ê ku di vekirî bin. Divê xendek neyêne kolan. Divê Belê. hatûçoyeke xurt û gerim gelê ku dê hebîtin. Xulase mala Kurda divê ji bo hemû Kurdan azad û serbest be. Reqabeteke demokratîk divê di navbeyna Kurdan de hebe. Çi kes nikare kesê qane bike ku ev xendek têne kolan, ev dergeh têne girtin, ev pir têne ray. Kes neşê di îzaha vê yekê biketin. Tu nikarî mesela siyasî jî vê îzah bikî, tu nikarî mesela însanî jî vê îzah bikî, tu nikarî meselaya Kurd û Kurdistanî jî vê meselê îzah bikî. Ji ber hindê em li hêviyê ne zûtirîn wext hemû Kurd Yên ku van kêmûkasî û şaşiya dikin li xwe vegerin, dawiyê li van kêmûkasî û şaşiya bînin û ev xendek jî ne bi manayeke siyasî, bila ji bo zireetê û çandinê û av û avdanê bêne bikarînan, ne bi mexsedeke eskerî bêne bikarînan. Di vî warî de em hêvîdar in, hewldan hene. Xendek divêt nebine sebeb ku. Gelo tişt bi hêviya tê, me divêtin kak. Belê ez vê gotinê lê zêde kim, mexsed xendek divê diyalogê qut nekin. Diyaloga navxweyî û îtifaqa navxweyî em bawer dikin. Dê rê li ber êk û dijî xweş bikin. Di vî warî de lazim e em hemû hewldanan bikin ku ev tuxîb û xendek û rêyên asêgehê rabin di navbeyê de. Ez bar dikim dije min em li dûmahiyê nêzîkî bîn. Diyar e sohbeta me gerim bî me nizanî bi zî çû. Bes min vê tene sû şof bipirsim hûn dî li başûr kî dîbînin yanî. Yanî min xwe yanî me ew hêzî ke endam in. Ne mesela eh hêzên ne ne endam mesela hêzên siyasî. Hûn mûne derbarê vê xendeqê diyar e helwîst yeketî û partî ne yek e. Gelo eger hûn yeketiyê bibînin we got hûn dê bînin. Hûnê pirsa kolana wê xendeqê pê berpirsên yeketiyê re behs bikin. Yanî ew hêzê ke endamê kenekê ne. Belê. Em me hemû dîtine û ew ê mayne jî em dê bînî. Belê. Her hût û du çûyînê me hebîn yek Hewlêrê yek Silêmaniyê ke endamê kenekê. Belê. Û her wû tu jî kem ew hatîne îre Duhukê Duhukê ne û me komîta piştwaniya roj Rojava jî me dîtin. Ew komîte ji kê pêk hatiye? Ew komîte diyar bî gelek te behsên kir wekû baxçekî gul hate pêşayê min. Gelek renga reng Min viya çi pirsiyarî jî şiwe bikim yanî mesela aya hêdî hewl din keçekê bibînin? Ya hîn nabînin di vê barê de. Ez belê bi KCK gelek aşkera em dikarin bêjin KCK endama KNK ye, rêxistineke siyasî ya Kurdistanê ye. Me Bes mebesta min ew e derbarê Rojava boçûna KCK'ê û mesela bo nimûne partî jî cuda ye niha heta daxuyanî daye mesela bo nimûne dibêjtin biştin mesela ber ber wana berpirsyar zantin û her wesa ji Partî Demokratî Kurdistan û Rêveberiya Başûrê Kurdistanê dixwaztin ku hemû Kurd çaverêya wê yekê dikin. Helwîstekî erênî hebitin rêveberiya wî dî ne ku xendeqa bikolin. Ez benê gelek gelek aşkera em dikarin programa de jî bêjin mesela daniye mesela daniye KCK kiriye. Mebesta min ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê yanî mesela bo nimûne dema ku hûn rayedarên yekêtiyê bibînin Silêmaniyê gelo hînê mesela kolana vê xendeqê bi wan re behs bikin? Helbet em ê behs bikin ji ber ku ev jî pirsgirêkek e. Pirsgirêkek e bo çareserkirinê. Hûn helwîstê yekêtiyê di vê rê de çawa dibînin? Yekîtî Niştimanî Kurdistan û gelek partiyên di vî warî de helbete em erênî dibînin. Û em hêvî dikin Partî Demokratîk Kurdistan jî di vî warî de mutlaq helwesteke erênî nîşan bide û em hemû Kurd û Kurdistanî van astengan rakin. Başûr Rojavayê Kurdistanê di berî çend roja de li vir partiyek dîn dirust kir bi navê Partiya Demokrata Kurdistan. Gelo hûn ê wan bînin? Ez benê eger firset hebe em dikarin hemû Kurd û Kurdistaniyan bibînin. Kurdistan serbest e, azad e, her kesek dikare partiyan ava bikin. Bi bi şertê ku ev partî xizmeta yekîtiya neteweyî bikin û xizmeta demokrasiya Kurdistanê bikin. Bi dîtina we eger hûn aliyê siyasî jî behs nekin, gelo çi çi layenek vê gavê siyaseta çi layenekê pitir bi xizmeta wekî dibêjin yekîtiya neteweyî yan di xizmeta giştî ya neteweyî de ye? Zan em me wekû prensîp Kongreya Netewî her hêzekî siyasî Ki berjewendiyê netewî biparêzît em piştvanî dikin, her hêzekî siyasî ki berjewendiyê netewî berjewendiyê netewî têxînte xeterê em rexne dikin. Weko destpêkirinê ji me got Kongreya Netewî hizbekî siyasî niye, bo desthelatekî siyasî xebatê neke, ser sê tewera. Lê ez dixwazim yek tişt bibêjim yanî heta nûke me dîtiye navbenda du gela Dîwar hatine kêşan yan du sîstemê cuda de wekû me navbenda İsraîl û Filistînê û me dît jî navbenda Alman de jî belê ew dîwarane neşî pêşgîra Tiştekî dike jî em bîr nekin yanî devî başûrê Kurdistanê û bi kanalan gû jî ez dixwazim wê pevmê wê bigihîme gelê me yê başûr diyar e gelê me yê başûr heta nûke çi cara qusînî nekiriye debî ew jî bizanin ke ew jî bîne penaber Li Rojhelat, li Bakur, Rojava Kurdistanê gorî nifîsê xwe hindî heme Kurdistanê şehîd dayne. Bo parçê dike. Nûke jî wekû wezîfe dikevîte ser heme parçê dike ew rûke li ew statûsa ke Rojava de derketiye bê bê berçavgirtina boçûnê siyasî navbenda hizba de wê gelî xwedan derkevin. Ew gele gelê Kurdistanê ye, me dî sala newê duyekî wekû Sedam e hemle kir bo Başûr, Kurdê me aware bîn, yê Bakur lê xwedî derketin, li salê hewtê de li Rojhelat bîne, Kurdê Rojhelat lê xwedî derketîne. Yanî çi dîwarek, çi xendekek neşitin Kurda lêk cuda biket. Renge bo miletekî Bes bi Kurdî hîn dê çi kin, hîn dê şên, hîn dê şên li gel layênên siyasî çi kin li Kurdistanê? Diyar e helwîstê hindeka diyar e, helwîstê hindeka jî diyar e. Mesela gelek layênên siyasî ji wan Êketî Nîştimanî Kurdistan ne digelin dê ew xendek bêt kolan. Belê em bîr nekin yanî tenê ew daxuyaniya de nabî yanî derxwesta me ew ye yanî ew hêzê siyasî ew hêzê siyasî me ke ke hikûmetê de ne. Lazim e ew jî mesela biryara xwe aşkera bidin. Feqet nûke wextê hindê çi we feqet daxuyaniyê de yanî praktî de jî debîn em hêviya hindê dixwazin. Bes bi kurdî praktî de divê çi bikin kak Rojan? Ez benê gelek vekirî daxwaza me ji birayên me yên Başûr ew e ku Yekîtî Niştiman, Goran, Yekgirtû Îslamî, partiyên dî hemû bi rengekê biçin seredaniya Partî Demokratî Kurdistanê bikin. Di nav hikûmetê de jî dawayê ji Partî Demokratî Kurdistan bikin ku yek resmî kantonê qebûl bikin, nas bikin, du dawiyê li vê arîşeyê bînin. Kurt û kurmancî arêşe zerara me hemûyan e, îttifaq faydeya me hemûyan e. Belê. Zor spas bo berêzan Kak Rojan Hazim endamê Konseya Kenekê anku Kongira Neteweyî ya Kurdistanê. Daxwaza lêborînê ku min li destpêkê navê te bi şaşî got û herwiha zor spas bo rêzdar Nasir Resûlî endamê Kongira Neteweyî ya Kurdistanê. Ji Bakurê Kurdistanê û ji Rojhilata Kurdistanê diyar e ez jî ji Başûrê Kurdistanê me û ev wê hîviyê ku em hemî bibînîn arêşe û pirsgirêkên Rojavayê Kurdistanê jî çareser kirîne, Kurdên wê rêyê girtîne we îdare û rêveberiya xwe ya serbixwe heye. Dubare spas bo amadebûna we. Em jî gelek spas dikin. Spas, zor spas bo we. Serçavê min. Spas. Rêzdaran bi wê hîviyê ku me xizmeta we kirbitin. Hemî layekê bi Yezdanê mezin spêrîn û dema we bimînit xweş.